Slavriz jwara, geli bra, geli hevala. Un çitkin başın. Ez li patnosê İlhan gundiye heycalanê dengbeş. Un başın inşallah. Et xazim li ser lîkolana dengbêjî hinekî qal bikim. Bu kortaşî ez xeber bidim. Ez li patnosê jiyan dikim, jiyanam li patnosê neha. Li ser dengbêja em bernama çêdikî îşal 2 sal e. Li ser navê dengbêj TV mala wana ava be, malbata wana her hebe. Kekê Ferzan, kekê Xetîf hevalî wî gelek hene. Ji patnosê hetanî were em bi hezara silavê xwe ji wana pêşkêş dikin. Em dixwazin di pêşerojê da bernamê xweş çêkin, bernamê nû çêkin. Li ser dengbêjî çiqender bi qîmetekî mezin e. Em ê bernama çêbikin. Gelî hevala gelî bira ez gazî we dikim. Dengbêj, hunermet, stranbêj. Em hemû birayê hevdû ne. Ji hevdû hez bikin. Bi hevdû re bin. Hevdû nehêlin yek. Ku em hevdû bêhîlin yek, em ê bimînin yek bi yek. Bi hevdû re hemû yek bin ku em evî îşî pêş da biherin. Di pêşerojê da et xwazim em gelê Kurd heçî ku li ser malbata dengbêja bernama çêdike kulama dide gotinê ez hes dikim em hemû bi hevdû re bin. Çimkî em bi hemû hevdû re bin, em ê gir bin. Em ê mezin bin. Li patnosê bi hezara car silav rêzê min ji we re hene, ji gelê Kurd re hene. Gelê Kurd li kêderî jiyan dikin. Li Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ez bi hezara car silav rêzê xwe ji we re yek û yek dişînim. Patnos welatê dengbêjan e, patnos tenê nîne. Li dev dorê patnosê çiqader dengbêj hene, çiqar Kurd heye. Dengê mevkê da çe, silav rêzê me ji hemû şikare heye. Patnos ciya Evdalê Zeynîkê ye. Kurdistan ciya Evdalê Zeynîkê ye. Evdalê Zeynîkê, Filîtê Axtepe, ciyê Resoy Kopala, Şakirê Bedîh e, Celadînê Babiye, Mele İsmailî Xaşiye ye, Efselamê Koşkê ye, Canbêzarê Qisqapanê ye, Heç Salhê Qisqapanê ye, gelî bira. Dengbêjê me hinek jî hene em nikarin navê wana bêjin. Ez dixwazim ji bona van dengbêja ew heçî hevalê me ku kulama dibêjin dengbêjî dikin, gelek tiştekî baş dikin. Dengbêjiya xwe rast bikin. Ku hûn ê kulama ew kulama kişan dengbêjî ku hûn ê derên pêşberî xelkê xwe li hemberî xelkê xwe ku hûn ê wê kulamê bêjin, ew ê kulamê pêş da bêjin, ez berkin, bêjin bira gelê we ji we tam lezetê hildin. Ku hûn wê kulamê weke wî dengbêjê nikarin bêjin, bi cîwar neke ku hûn dibêjin, ew dengbêja jî rêwe derzan dibe. Qedir qîmetî begel jî kêm dibe. Çimkî ku tu derê, mesela ez dengbêjim îro, ez bêjim ez ê îro rabim, kulama Apê Reso bêjim, kulama Şakir bêjim, kulama Filîtê Axtepe bêjim. Ku ez bi kêm bêjim, bi nexweşî bêjim, ew kulam çad be, ew kulam di çavê gelê Kurd da dişkê, xira dibe. İja ez ji wî dixwazim ki gelî hevala, û kulama baş bêjin, û hev neşkênin, şîkata gelî hev nekin, gelê Kurd gelekî bi şeref e, şerefa me mezin e. Em xay şerefin, em ji hevdû hinekî qal giliya nekin. Kêmasî me hebe jî em wan kêmasî xwe bi hevdû qapat bikin. Nevêjne heda te filan tişko, filan tişko. El patnosê bi hezara car dîsa ji wera silav rêzê xwe dişînim, heçî ku me guhdar bike, evê vîdeo me guhdar bike, silav rêzê me ji wera gelekin û bimîne xêrxweşiyê da mala we ava be.